Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê, di xelekeke nû de ji goşeya radana kulîlkan ez Arya Hacî ez ê li gel we bim. Guhdarên hêja gelek zarok bi temaşekirina televîzyonê ve girêdayî ne û bi taybet ku demeke dirêj derbas dikin. Guhdarên hêja çawa dê û bav dikarin zaroka xwe biparêzin ji bandora temaşekirina televîzyonê ya nebaş? Di xeleka me ya îro de em ê li ser vê mijarê biaxivin. Guhdarên delal televîzyon kete her malekî û her odeyekî de. Û bûye weke pariya nan ku zarokên me rojane bi xwarina xwe re dixwin. Û gelek ji wan di ber temaşekirina televîzyonê re di xew ve diçin. Û dema ku dê û bav ji zaroka xwe re derfetê vekin ku demeke dirêj li televîzyonê temaşe bikin, ew dibine sedema ku bandoreke gelekî mezin û neyênî li ser zarokê çêbibe. Guhdarên hêja gelek lêkolîna tekez kirin ku di bernameyên zarokan de li ser televîzyonê wêneyên tundî bi rêjeya 50 ta 60 ji sedî zêdetir ji bernameyê mezinan têne pêşkêşkirin. Ji bilî ku fîlmê kerton di her demjimêrekî de zêdetir ji 80 wêneyên tundî pêşkêş dikin. Guhdarên delal hin nûjdar dibînin ku zarokên ku demeke dirêj di temaşekirina televîzyonê de derbas dikin, gelek nexweşî di çavên wan de çêdibin û her tim teab di laşê wan de heye bi sedema rûniştina nedurist demeke dirêj. Her wiha zarok bêxîret dibe û ximûl jî li cem peyda dibe. Guhdarên delal gelek xal hene dê û bav dikarin zarokê xwe bi riya wan ji van bandorên nebaş yê ku me anîne ziman biparêzin. Yek jê pêwîst e dê û bav qebûl bikin ku zaroka wan demjimêrekî ta du demjimêran tenê li televîzyonê temaşe bikin. Pêwîst e televîzyon û her wiha leystikên vîdeoyê ne di odeyên zarokan de bin ta ku ne bi hesanî rûnin û lê temaşe bikin. Pêwîst e dê û bav bizanin zaroka wan li çi bernameyan temaşe dike. Dema ku zarok pirsekî bike, pêwîst e dê û bav bersiva rast bidin ta ku eger tişteke şaş ji televîzyonê fêm kiribe, di wê şaşîtiyê de berdewam neke. Guhdarên hêja, pêwîst e demê temaşekirina televîzyonê werê cudakirin ji dema xewê yan jî xwendinê yan jî leystikê. Her wiha pêwîst e dê û bav hewldanê xwe bikin ku zarokên wan bi çalakiyên dî weke hobiyan, weke derketinê, weke leystikan jî rabin, şûna ku hemû demê xwe di temaşekirina televîzyonê de derbas bikin. Guhdarên hêja, mijara xeleka me ya îro bi dawî hat. Ta mijareke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.